Serkeftina Hesekê rê li kuştina serçete vekir. Zana Welat. Hesekê cihekî pir netew, pir çand û pir bawerî lê ne. Cihê ku neteweya demokratîk lê tê jiyîn e. Ji ber vê, ji bo Rojava û hem jî ji bo cîhanê cihekî gelekî girîng û stratejîk e. Ji ber vê yekê her tim neyarên gelê Kurd êrîşî vî bajarî dikin. Çi ji destê wan tên dikin û dê bikin jî. Li hemberî vê yekê berxwedêrên gelan jî her tim bi vîna ji pola pîlanên wan vala derdixin û dê derxînin jî. Di vî alî de tu şik û guman tune ne. Lê divê mirov li encamên derdikevin holê binêre û ji nêz ve bişopîne. Hesekê bi berxwedana xwe û serkeftina xwe hem planên hêzên hegemon vala derxist û hem jî rê li ber kuştina serçeteyan vekir. Encama serkeftina Hesekê ku derxist holê yek jê rûyê Tirkiyeyê ye bi aşkereyî derxist holê. Ya din jî kuştina serçeteyan e. Her ku planên hêzên hegemon vale derdikevin, berê xwe didin serçeteyan û wan dikujin. Herî dawî serçeteyê DAIŞ'ê Ebû Îbrahîm El Haşimî El Qureyşî di operasyoneke ku HSD jî di nav de bû li ser sînorê Tirkiyeyê nêzî qereqola Tirkan hat kuştin. Wexta mirov li dem û cihê kuştina serçete dinêre, bi awayekî vekirî rastiya vê kuştinê dibîne. Balkêş e ku Qureyşî jî wekî serçeteyê beriya wî Baxdadî li ser sînorê Tirkiyeyê hat kuştin. Dem û cihê ku Qureyşî lê hate kuştin gelekî dişibê şêwaza kuştina Bexdadî. Şixwe ne hewce ye ku mirov li ser têkiliya DAIŞ'ê û Tirkiyeyê raweste. Êdî hatiye asta ku vê têkiliyê bi awayekî aşkere li ber çavên cîhanê vekirî bimeşîne. Wekî tê bîra me, Bexdadî piştî ku DAIŞ di şerê li hemberî hêza gelan HSD'ê winda kir, serçete Bexdadî hat kuştin. Bexdadî bû qurbanê têkçûna planên dagirkirina ya li Rojava. Çawa ku azadiya Rojava rê li ber kuştina serçete Baxdadî vekir, serkeftina Hesekê jî hişt ku serçete Qureyşî were kuştin. Kuştina van her du serçeteyan encama serkeftina berxwedana gelên Rojava ye. Divê di serî de xwediyên çeteyan û çete zanibin ku her ku êrîşî Rojava dikin, ew bi xwe têk diçin û berdêla wê jî kuştina wan bi xwe ye. Ji bo baştir were fêmkirin, mirov bixwaze nexwaze pirsa Çima DYA'yê beriya niha ew nedikuşt? Pirsa çima niha kuştin tê hişê mirovan? Her wiha bersiva vê pirsê dê rastiya gelek tiştan bi xwe re derxê holê. Wekî tê zanîn, dagirkirina Rojava ji bo hêzên dagirker planeke stratejîk bû. Wan jî baş zanibû ku dagirkirina Rojava ji bo wan dihat wateya dagirkirina Rojhilata Navîn. Di encamê de Rojavaya ku bi pêşengiya jinan li ber xwe da, bi ser ket û bi vê re Rojhilata Navîn bi ser ket. Wexta meriv li berxwedana ji destpêka Şoreşa Rojava heta berxwedana Hesekê dinêre, dibîne ku planên dagirkeran vale derket û dê vale derbikeve. Bi vê têkçûnê re gelek encamên erênî bi xwe re derxist holê. Bi kuştina Qureşî re derket holê ku ji çav derxistine. Niha li kesekî ku ji bo planên wan bi rê ve bibe digerin. Bi hatina serçeteyê nû wê planeke nû amade bikin. DYA'yê bi kuştina wî xwest wekî kuştina Bexdadî xwe ji van êrîşan paqij derîne. Lê divê baş zanibe ku gel rastiya wan baş dizane. Ew çiqasî hewl didin ku bi daxuyaniyan kuştina van serçeteyan wekî serkeftina xwe nîşan bidin jî, rastiya wê, serkeftina lêhengên Rojava ye. Wan li ber xwe nedana û planên wan vala dernexistana, hêzên hegemon ne diçûn serçeteyên têkçûyî nedikuştin. Di encamê de Rojava careke din nîşanî her kesî da ku serkeftina wan dibe serkeftina hemû gelan. Wexta ku berxwedêrên Rojava dibêjin em ê cîhanê biguherînin, bi vê hêza xwe bawer in. Wexta meriv li şoreşa Rojava dinêre, ma ev hêz baweriyê nade her kesî. Didê her kesî. Bi taybetî jî didê hemû jinan û didê hemû gelên bindest.